Li bajarê Amedê pêşbirka kevokan hat li darxistin. Di pêşbirka ciwaniyê de 21 cinsên kevokên ên Eydê bajarê Amedê ne yek bi yek hatin nasandin. Amedêkarên şayek kevokan jî jineka 25 salê ku xwedî li kevokan derdikeve ye. Jina Tirk amaje pê dike ku li 81 bajarên Tirkiyeyê de bes li bajarê Amedê zêdetirîn cinsên ji hev du cuda kevok hene. Lê jina kevok hez dibêje haya kesî ji vê taybetiyê nebûye. Wê jî bi çalakiyek armanc kiriye van dewlemendiyê li hemî ciyanê bide nasîn. Diyarbakır güvercinlerini kimse tanımıyor. 81 Kevokên Amedê kes nizane, bes Amedî dizanin. Lê min armanc kir ku qewma kevokên Amedê li hemî Tirkiyeyê û cîhanê bidim nasîn. Li bajarê Amedê ji sedî nod welatî li ser baniyê xaniyên xwe kevok xwedî dikin. Lewra hinekên wan ji bav û kalên xwe fêr bûne. Yani şöyle söyleyeyim, 100 kişiden 90 kişi burada güvercin besliyor. Bu kuşumuzun ismi Beriya pêşbirkî kevokên bi taybetî hatibûn girtin bi nizamî hatin amadekirin. Dûvre jî li ser platforma ku li otela kevokan de hatibû avakirin, di derbarê her cinsê çûkan de agahî hatin dayîn. Welatiyên ku kevoka xwedî dikin jî bi baldarê agahiyan guhtar kirin. Welatî dibêjin kevok xwedîkirin hezkirineke. Ji bo derûniya mirovan jî wekî dermaneke. Meraka min yerlî kevê Diyarbekir e. Ez dindegûfa xwedî dikim. Lê göksê wan vekirî. Ondan sonra taklacî jî xwedî dikim. Yani meraka me ji kewera ji bav de ji kal de tê yanî. Yani em kevê me tune, evê me tune wek tişkî me eksîk dibe yanî. Di barekî zarokiya xwe de kevoka xwedî dikim. Yani ji hezkirinê ê min hobî ye. Tiştek min yani feyda ku kewal me bûye ez narim qehwa, narim dera, narim cihan nagerim. Wextê minî valayiyê de li ber kevê xwarindinê zewqa min yên mezin ew e. Yani kêfxweşiya ku jê digirim ne qehwe didin min û ne ger didin min û ne tiştek didin min. Mesela ev yani xwedîkirina ne zehmet gal meriv hez bike bi dil û can dixwaze lê mêze bike. Ji xwe ji ber ku ez li bejahiyê jiyanê dikim ew tune yani yemê me ji xwe bi xwe heye ji malê ye. Dixebetim nava erda ez êvarê diçim malê yani ez pêşî diçim lûr ziyaret dikim, baximê wan dikim, kêleka wan rû dinim. Stresa min gelekî digire yani. biraz elinizde kalsın da bir fotoğraf çekelim. Di pêşbirkê de bi navê kureng, gokela, narincî, giya, atlas, zeytun, atlasa kekme, kekme Yusufî, zengû, Yusufî, qemçika reş, zêdetirî sed kevok jî ji cureyên muskî, spî, mihne, gokişk, hişka reş, perça reş, perça spî, bozak, kezeba kekme û nîskî kevok dê nivştevlî bûn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.